Gelo rast e TikTok gefeyê dike ser ewlehiya niştimaniya Amerîka û eger li gora pêşniyazê ku Amerîka wê platforma sosyal medyayê bikire, pirsgirêka bi vê kampanyê re çareser dibe? Dilşad Osman, taybetmendê ewlekariya înternetê baştirîn kes e zanyariyên rast û durist bide me. Dilşad Spêde baş gelek spas ji bo demê te. Rast e TikTok gefê dike ser ewlehiya niştimanî Amerîka û zanyariyên me teva jî didize. Roj baş kak Dexîl. Bi rastî TikTok eksizek wîna heye li ser danayên şexsî yanî TikTok li ser telefona te hebe her tişt wê bizanbe li ser te. Wê bizanbe tu li ku yî niha, wê bizanbe çi teswîr li ser mobaylê te hebe, wê eksizayê hebe li ser microphone, wê eksizayê hebe li ser her tiştî. Ez lê dinerim wekû yanî kampaniya dayikê ê TikTok ana kampaniyakê li Çînê ye. Ti nas kire veya tiştekî her kes zanê. Qanûnên Çînê ê emnî dibêjin ku hikûmeta Çînê dikarê derbasî çi daneyên şexsî hebe ê çi kampaniyayekî li Çînê bê ku hewceyî ku herê meselen dadgeh yan herê qanûnekî bêne yan çi. Kesên emnî, kesên esayîşî karin derbas bibin û wan danayên bikişênin. Ji bo wisa ez dibînim erê. Ew ya xeterekî gelek mezin. Baş e eger Amerîka kampanî kirî li al Amerîka helbete beşê li Amerîka wê ev kêşe çareser bibe wê karibin rê li Çînê birin ku zanyarên me bidize? Wê bikarin çiku kontrola ev kompanî wê bibe kompaniyek Amerîkî, kontrola wê wê bibe Amerîkî, îda dadgehên Çînê nikarin yan esayîşên li Sînê nikarin kontrola ev ev parçe ji ji TikTok bike. Belê. Baş e çima Amerîka nikare niha kampaniyê ku tawanbar e bi casûsî û dizîna zanyariyan li Amerîka bigire yan yan rê rê li wê bigire li Amerîka? Çimku di wextê cloud computing yan di wextê ev em jê re dibêjin modern technology ev teknolojiya nû casûstî bû tiştekî gelkî hesanî. Yanî êsta kampaniya li Çînê dikarin li ofîsê xwe danişin û dikarin derbasî wê danayên şexsî bibin yan karin bikişênin bê ku bê ku ya casûsî bikin yan bê ku tiştin xirab bikin. Xilas kir ev ya giştik qanûnî ye ev yek. A diduê yanî hîn hîn wek gotî delîlekî nîne. Xilas kir hîn tiştekî zelal nîne nû Çînê ev data kar dikî ji bo na meselen pêşkirina artêşên xwe yan intelligence yan yan asayîşên xwe ji bo wisa tiştek nîne hikûmeta Amerîkî karê destê xwe li ser deynê û bêje eha eva me ji bo got Çînê wilo daneyayên şexsî bi kar tênê. Ji bo wisa ana kongres diaxivê ji bo ku qanûnekî nuh çêkin ev qanûna nuh belkî derfet bidê hikûmet ku bana TikTok bike. Baş e Dilşad em dizanin ku niha roj roja TikTokê ye, xort gelkê li ser in. Facebook di cihê xwe de rawistiya di cihê xwe de maye. Twitter ne gelkê navdar e. Tu bêjî şêweyê yan platformê paşerojê ê sosyal medyayê wê çawa be, wê bi çi rengî be? Bi rastî ez dibînim hikûmeta Amerîkî wê tehf bide ku TikTok were firotin ji kampanyayekî Amerîkî. Dema ku ev tişt çêbê Wê roja TikTok vegerê, wê roja TikTok yan em bêjin wê roja TikTok bimêne wek xwe. Çunku karmendên Amerîkî bi rastî ewa ne muhtem in. Evan kesên ku li ser Twitter ne muhtem in. Kampanî li Çînê bê yan li Amerîka bê yan li Almanya bê ewa ji war ne gelkî muhim e. Ji bo wisa ez dibînim Amerîka tehef didê ku ku TikTok bikirê. Wek te got Facebook dimire, Instagram dimire, Twitter dimire. Ji bo wisa ez ez tiştekî iqtîsadî jî dibînim yanî ji aliyê ekonomî jî ji bo Amerîka baş e ku TikTok were firotin kampanyayekî Amerîkî. Yanî Amerîka bikire mebesta te ew e. Baş e Dilşad yanî em dizanin ne bi tenê TikTok hemû platform û alavên sosyal medya û hemû telefonên me jî kompîterên me jî yanî Rastî hindê dibin ku zanyarên me bêne dizîn, bên wergirtin. Amerîka jî wêna dike. Lê çima li Amerîka ew behse nîne bo nimûne eger behsê telefonê bikin, telefona dest bikin 24 saet di destê me de ye û zanyarên me têne wergirtin. Bi rastî kak Dexîl firq zor heye. Ez li kompanyayekî gewre îş dikim. Amerîka yan hikûmeta Amerîkî nikarin werin li deriyê me bixin û ji me re bêjin ka ew zanyarî bi me de li ser vî kesî. No, em ê ji wan bêjin herin vegerin dadgehekî qazîkî jêr bêjin no meselen cerîmak li vir heye. Wî wî ew qazî qane bikin bera kaxetkî bi we de. Ew kaxet bi we de izne qanûnî ku em wê da danayê Ew ev kêza em bi we din. Ev tişt li Çînê nîne. Li Çînê esayîş dikarin derbas bibin kampanî û çi bixwazin karin bikişênin li bin li bin navê Homeland Security, li bin navê yanî Ewlehiya Niştîmanî. Emnê Qewmî, li bin wê navê karin karin data bikişênin. Ne bi hewceyî sulteyê qezaî ye. Li Amerîka tu zanê ew sulta cida ye ku hikûmet nikare kontrolayê bike û ev ya Ferqekî zor mezin e li nav sîstem li Çînê û li Amerîka. Lê hikûmet dikare zanyariyan ji kampaniyan wergire? Heta kampaniyên telefona. Nikare. Hikûmeta Amerîkî bi rastî kak dexîl nikarin. Divê herin mehkemê, divê iznekî ji mehkemê bênin, qazî qane bikin û evana zor zehmet in. Yanî van van şeş heft salê ku min îş kir di van kampanya belkî du car yan sê car cerîmena yanî yek ji wana meselen kuştinek bû yek ji wana shooting li medresak bû tiştin wilo yanî yanî cerîmena te nas kir ne tiştin polîtîkî û hesren direya qezayê bû. Mebesta te ew e ku kontrola zanyariyan yan azadiya bîr û baweriyê nikarin rê lê bigirin. Dilşad ez gelkî spas te dikim. Helbet her careke me pirsek hebe li ser ewlehiya kompîteran, ewlehiya zanyariyan em ê daxwazî ji te bikin tu bi me re bî. Spas û Newroza te pîroz be. Newroza we jî pîroz be. Dilşad Osman taybetmendê ewlekariya înternetê bi me re bû gelkî spas.